Herêma Kurdistanê xwe amade diketin ji bo xola şeşem ya Parlamentoya Kurdistanê ku biryar e li gorî ew biryara hatiye dayîn ku meha du ya 2024 a hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê birêve biçin. Lê pêkhateyên Herêma Kurdistanê yanî dilgiran in Têbînî hene li ser vê skalaya ku ji alî çend kesekan hatiye tomarkirin li Dadgeha Fîdarî li ser sîstemê birêveçûna hilbijartinan taybet sîstemê kota ku taybet e bi pêkhateyên Herêma Kurdistanê. Derbarê vê mijarê min mêvanek heye birêz Heysem Petros kesatiyê Krîstiyanan ji Duhokê dê digel me da bîtin. Birêz Petros rojbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 boçî Krîstiyan Yan bijin pêkhate bi ameten li Herêma Kurdistanê dilgiran in ji vê skalayê ku li Dadgeha Federalî hatiye tomarkirin li ser sîstemê hilbijartinan. Belê roj baş keko. Rastî her sal bo sal an ku her dewrekê bo dewrekê xolekê bo xolekê her bo min qanûnekê û yasayekê û dozaşkî ve tevinekê bo me tîne derê. Ev e çendîn sal e nav hilbijartina xelkê me, em çine nav hilbijartina xelkê me, em dibêjine xelkî werin dengê xwe bidene filan kesî, ev e kurê bajêrê hewe ye. Bo me her tev neketîne derê. Par hindî me got bila bazine muhafaza muhafaza bêt, Iraq nebite êk sinor bo me hemiya. Çunku me menê me dît hilbijartina ew ê berê nûke çawa çawa çêbû çi lê hat. Mafê me wek ez mesîhiyekê krîstiyanekê kurê bajêrê Duhokê me. Mafê me kursîkê me ji Duhokê bir kî bir xelkê Necef û Kerbela. 10,000 deng li Necef û Kerbela êk mesîhî li wêr nîne. Û kursîk ji Duhokê birin. Ev e nûke yê dest pê kir hingî jî me şikayetê li Umma Mutehîdeyê kir, me şikayetê li ev ê dewletê zilhêzê dinyayê kir, me got ev e çênabit. Yanî nûke ez kurê Duhokê me û heta nûke ez nizanim perlemantarê Duhokê kî ye. Heta nûke ev sê sal e sê sal e perlemanê Iraqê yê dayîne heta nûke ez nizanim perlemanê Kurdistan Duhokê kî ye. Wek nînere min ez kurê Duhokê me em em ê ku du baş ê ku du niyasin. Nûke jî dê tev nekê bo me îne derê ka bêja ka dê çi ev dadgehe dê çi çi divêt Sipo belê. Baş e Berez Petros eger hat û di sibê rojê de yanî Dadgeha Fîdraliya Iraqê ev biryar di berjewendiya wan kesan de ku skala tomar kiriye weke Krîstiyan wê çi helwêstek hebîtin ji bo vê çendê ku ev babete ne bite babetekî siyasî yanî pêkhate li Herêma Kurdistanê nehêne perawêzxistin ji babetên siyasî yan xwe beşdarîkirin di parlamentoyê de. Manê em ji ber hindî her gav bêjin siyaset wek em Krîstiyan e em siyaset bîne derê. Yanî nav her sê serokatiyê Iraqê em bîne derê. Yanî me bihêlin em xwe bi xweyî bi xwe xudan kin em dengê xwe bidene yek û du. Ji ber hindê noke em li Kurdistanê me me çi muşkile nîne yanî nik me bare petir Mesîhî dede Mesîhî bare petir Ji ber hindî li Iraqê me mesîhî nemayne. Pênc meq'et me li Iraqê teyîn keko. Êkî li Basra, êkî li Bexda, êkî li Kelkîkê, êkî li Duhokê, li Hewlêr û Mîsil. Pênc in. Meqûl e xelkê Necef Kerbela dengê dengê bidete Duhokê çê nabit. Noke em li noke li Kurdistanê me mesîhî li Duhokê teyin, me mesîhî li Enkawê teyin, me mesîhî Slimanê teyin. Li wêrê xelkê me hemû çin dengê xwe bidenê. Ji ber hindê me çi îşkal vêr nîne. Îşkala me ser Iraqê ye. Iraq her dem vêt ev mukewînata da da bêjte xelkî me mukewîn hene Krîstiyan in ev muk belê. Xwe ciwanî û qeşengiya pêkvejiyanê li Herêma Kurdistanê di vê yekê de ye ku Mesîhî yan Krîstiyan dengê xwe bide te Krîstiyanî û Krîstiyan dengê xwe bide te Musulmanî û Musulman dengê xwe bide te Turkmanî yanî ciwanî di vê yekê de ye. Ev çi çi yanî tiştekî wesa heye ku xelkek gileyî li ser hebîtin, têbînî li ser vê yekê hebin? Keko bila em em cuda kin. Li Iraqê hilbijartina Iraqê ji hilbijartina Kurdistanê em cuda kin. Erd û esman ferq in. Li Duhokê me çi muşkile nînin. Ez gelek cara dengê xwe deme biraderekê min, hevalê min ji zarokîniyê, ji bîçîkatê em li êk mehelê, em li medresê pêk ve, em li îdadiyê pêk ve, em li kulliyê em pêk ve bîn û rabîn heta nûke. Em ê gelek du en dengê xwe demê ew çi muşkile ser ê ku me nînin. Bes el muşkile me li kîrê ye? Li Iraqê deng tête dizîn. Yanî bila meselen ez çawa 10,000 deng li Necef û Ker li Necef heft 6000 Necef û çarê çarê Kerbela bêne bi Duhokê û ê Kiristiyan li Necef Kerbela nînin. Ev e tête dizîn, hosa tête dizîn. Ji ber hindê ev e Kurdistanê me çi muşkile vê nîne. Yanî gelek cara Baş e, birêz em dergehê Heysem. davalê xwe bisilman e dergê xwe dengê xwe bidene me. Birêz Heysem tu barim ji yek ji Çunku kesatiyên e Kiristiyanan, birêz Heysem tu yek ji kesatiyên Kiristiyanan ji navenda biryara ya Kiristiyanan nizîkî. Ji bilî navxweya Herêma Kurdistanê we hîç lobiyek li ser asta komelgeha nêvdewletî dirust kiriye ji bo vê çendê givaşê fişarê li ser Yanî Bexdayê ya xwe dadgeheka fîdra, dadgeha fîdralî dirust bikin ku ev biryare di berjewendiya pêkhateyan de bîtin, nek di berjewendiya milmilaneyeka siyasî de bîtin ya eqlîmî. Keko me lobiyekî bedaxewe yanî em em me lobiyekî li Bexda nedirist kiriye çunku em bi xwe bûne pênc parçe her parçeyekî li Bexda Bin desthilatekê me dihî me dihî me dît desthilatê Bexda çawa teedayî bi elenî bi yasa li me kirin. Ew biryar bî biryara selahiyata patriyekê me hate kêşan. Me dihî dît çawa li Hemdanê çilê çê bî. Me ew desthilat li wêrî nîne û me ew biryar me lobî jî li wê nekiriye. Bedaxewe yanî bedaxewe. Çunku me baweriyê me baweriyê biryaret hikûmetê Iraqê me nînin. Herû biryarekê û herû şiklekê. Biryar perleman tête danan û cêbecêkirin nayête kirîn. Ev tişte ji ber hindî xelkê me heke tu bi sehkeyê ne li Besra mayîn, ne li Ramadî mayîn, ne li bajêrê Iraqê mayîn, hindekê mayîn yanî heta heta salê nota me nîv milyon heta 750 hezar nifûs mesîhî krîstiyan me li Bexda bi tenê hebî. Noke nabine 5000. Ev 5000 yanî ev kese hemî kî ve çûn? Ji ber biryarêt xelet, ji ber cêbecêkirinêt xelet ji hikûmeta Iraqê dijî xelkê me. Bêje bi çi şikil bêt, bi çi reng bêt, çawa bêt. Bo nemûne jî Perlemana Iraqê 2003 biryar derêxist çi erdê bajêrekê an nahiyekê mesîhî lê hebin, Diraset Mesîhî li wêrê hebin yan roşenbîrît Mesîh li wêrê hebin. Kerem ke eve 2003, ev roke 2023, eve 20 sal heta noke ev biryare cêbecê nekinî ji bilî Hewlêr û Duhokê. Zor baş e. Birêz Te Heysem. çawa divêt xelkê me Te çawa divêt xelkê me bawerî bi hikûmeta Iraqê hebit an lobiyekê em bikin dijî xelkê Iraqê yê Baş e, heke Birêz lobî Heysem. em bikin lazim em destê xwe bidene Îranê. Birêz Heysem te behsa bûyera Hemdaniyê kir. Zelamên ayînî yên Krîstiyanan ji qeşa û metranan bigire dema lîjneya vekolînê encam ragihandin encam ne bi dilê wan bûn encama Vekolîna bûyerê digot eger zelalkirineka dîke hikûmeta Iraqê nede û poşman nebîtin, dibe di dahatî de em beşdariya hilbijartinan jî nekein. Ev biryar hêj wek xwe maye, dê beşdariya hilbijartinan bikin yan derbarê vê yekê eger te zanyarî hebin kurtî bideye min dê spasdar bim. Keko ne ev eynî dihî eyniya berîgê. Ez bûm gel metranê me yê Duhokê, gel sefîrê Papa û hindek rêhspî û qeşê Duhokê me seredana Hemdaniyê kir. Rastî wextê em çûne wêrê me Hemdaniyê dît hemî bi cilkê direş yê xwe malkirî yanî xelkê Hemdaniye behî mal to xir behîne. Me gel em çûne behiyê li wêrê çiku behiyekê bidey nabî li wêrê berefireh bû hemî kes. Min jî gel cenabê Mitranê Siryan axiftîm û ez gel rîniştim wê rê bêhnekê teqrîben nîv saet bin gel axiftîm. Min got hîn çi dibêjin cenabê Mitranî hîn pitir xelkê minteqê ne hîn çi dibêjin bo vê evê dî sotna Hemdanî ye. Gote min kek ku bawer bike hikûmeta Iraqê xîla 24 saeta biryar derxist biryar wereqe xand. Çi tehqîq tehqîq nate kirin. Ev biryarê diwa, ev tehqîq diwa hema bo xwe çêkirin. Ji ber hindê wek ez mitranê Hemdanî ye, me mitranê Siryan im û gel mitranê dî jî em çûne wêrê û sefîrê Papa jî li wêrê hazir bû. Got em et em qebîl nakin ev tehqîq hate kirin ser sotna hola li Hemdaniyê. Me bi çavê xwe dît. Ew asin li wêrê hosad mazin. Ew a şelman li wêrê hosad hosad îmlaq. Eb avê eb agirekê eb heliyet mustehîlat heye. Temam, dest xweş. Yani bedaxewe ji ber hindê mitranê me ji ber hindê mitranê me got em razî nabin tehqîqê Iraqê illa tehqîqê dewlî bête vêrê da em şên bijne xelkî û ez bawer nekem xelkê deşta Mîsil hilbijartina noke li Iraqê bête kirin mafê we nedina wa wek muşarekeyn bi hilbijartina Iraqê bêt. Zor baş e berêz Heysem Petros kesatiyê Krîstiyanan ji studiyê me li Duhokê digel me wê gelekî spasîn here bin.